Ev meseleya ku hemî cîhan mijî le Emrîka dê razî bît balafira xwe bidete Îsraîlê yan balafira xwe, bombeya xwe û dîsan firokevanê xwe bi kar bînî di nava vî şerê ku nûke çêdibî di navbera Îsraîlê û Îranê ew e yeklayî diketin ku bi timamî Îran dê mînî di xwe dana programa etomî yan ne ji ber ku girêdaye bi mesela Fordo ve ev balafire ye. Ev balafira ku dê nûke bi hewa behs kem dihête di nava stûdiyên me de balafireke dibêjinê B2 Bomber. Ev bombere yan jî şebeh hindek dibêjinê boçî şebeh ji ber ku xwe vedişêrîtin li hemî sîstemên radaran. Gelek cara ev balafire bi navê Northrop Grumman B2 tête binavkirin ew kompanyaya ya ku ev balafire çêkirî. Ev balafire bi tenê yek nîne ku Emrîka hey lê 15 ne û Emrîka bi tenê li seranser cîhanê ev balafire heye. Ev balafire yek ji serkeftinên serbazî yên esmaniyên Emrîka tête hesabkirin. Ew bi tenê xwedana vê balafirê ye. Ew bi tenê xwedana vê balafirê ku dişêt evan bombeyan helgirîtin ku dibêjinê heşarşikên heta 6 metran diçine bin erdê. Ez dixwazim li destpêkê li ser evê balafirê bi hewa baxvin. Heta nû ke pareyê dirustkirina wê 4.1 trilyon dolar tê de hatiye xerickirin 4 trilyon û 100 milyar dolar li dirustkirina evê balafirê hatine xerckirin. Yekem car 89 bû dema ku hatî ev balafire hatî min dixwast ez hinek zanyariyan li ser evê balafirê bi hewa bêjîn ka muwasefatên wê çi ne, dişê çi biketin. Ya yekem ew e ku wekî min gotî ji dengî bileztir e. Xwe li ser hemî radaran vedişêrîtin û dîsan yek tiştê dî jî heye ku ev balafire dişêtin girantirîn bombeyan helgirîtin. Me gotî 4.1 trilyon dolar bû çêkirina evan balafiran ji roja yekê 89 heta nûke hatiye xerickirin lê buhayê yek balafir ji evê balafirê 737 milyon dolar lê hatîne xerickirin dirustkirin bi wan 15 balafiran her yek bi nêzîkî 740 milyon dolaran tête texmînkirin buhayê wê. Ev e weke buha em behsê vê balafirê bikin. Biçîne hinek sîfet û muwasefatên dî yên evê balafirê dişêtin heta ku bilindahiya 19,000 metran bifirîte esmanî heta 19,000 metran ya bilind bît lê yek ji muwasefatên wê dî ew e dişêtin li bilindahiya 15,000 metran jî dişêtin hereşê biket, bombeyên bavêjîtin yan jî ew hêrişa ku wê divêtin encam bidet. Yani ji 15 heta ku 19,000 metran dişêtin hêrişa xwe encam bidet. Ev balafira ku bi rastî jî hinêre bû pêşesaziya serbazî bi taybet jî ya esmanî ku nûke hemî cîhan behs diket ka di Emrîka dixwazî divêt yan dê razî bî divê balafirê bidete İsraîlê yan ne wekî min got 15 dane jî hene Emrîka bi tenê yek nîne eger hat û em behsê yekê dikeyn bi vî awayî dema ku 6 metran biçîte bombeya wê biçîtin erdî kum biket yan jî çalên erdî dirust biketin 15 şên gelek gelek zêdetir bikin. Ev 15 dane hene li hemî cîhanê Emrîka bi tenê hene hinek zanyarî hene heta nû ke salê 2008 heta 2022 dibêjin du ji wan ziyan dîtîne du ji wan ketîne heta nû ke ji bilî wê jî ev karê ku wê kirî nava evî şerî de ev nav û dengê wê peyda kirî nava vî şerî de bi taybetî hatiye ser ziman lê ev xwe gelek caran hatiye bikarînan beriya nû ke jî ev balafire hatiye bikarînan kêşa wê ku eva ku dişêtin hel bigirîtin 13,600 kilogramin anku 13,000 13.6 tonna dişêt hel bigirîtin. Ev kar pêkirina wê heta sala 2032 ye. Ev jî ew e yekê ji zanyariyên ser evê balafirê. Lê karpêkirina wê 13 helgirtina wê şiyana wê helgirtina bombeyê 13.6 ton e lê şiyanên wê diyar e zêdetir ji ber ku berevaniya esmanî gotiye me ya taqî kirî dişêtin gelek zêdetir ji vê hel bigirîtin eva ku dişêt hel bigirîtin du car temet wê ye du cara 13.6 zêdetir e yani bi vî awayî dişêtin nek. tenê nek bi tenê 13 point şeşan tel digirîtin. Me got ku heta ku 2032 kar diketin expiry date wê eva ku hatiye çêkirin li gor programî ev tazegeriya ku heye heta 2032 de berdewam bît. Demekî dan behs dikin ku kar pêkirina ev sîstemî û nîkirina wê hêşta ya berdewam e. Tişê din li ser hemî radaran xwe veşerîtin. Eva ku me gotî balafirek ji balafiran B-21 e ew şûngira wê ye. Lê wekî wê ya bi hêz nîne. Hêza vê gelek zêdetir e şiyadê. Heşta zanyarî heye wekî me gotî bomba ku tişêt helbigirîtin ev bunker buster e. Ev cûrê bombeyan e. Wekî me gotiye ve çend roj e têne behskirin. Bunker buster ev yeke ji navên wê. Lê navê wê yê durist GBU 57 A slash B ye. Ev e navê wê bombê ye. Ev balafira bi tinê dişêtin ev ê bombê helbigirîtin. Tinê ew dikarîtin ev e Amerîka ragihandiye. Wekî me gotî ev balafira dişêtin 61 metran kom biketin erdê diçîte di nava erdê de lê yek ji şiyanên wê yên dî ew e ku bergiriya esmanî ya Amerîkî ragihandiye ew dikarîtin ev ev balafira dikarîtin zêdetir ji kêşa ku bo hatiye destnîşankirin raket 13.6 nîne 27 tonan heldigrît an ku bi vî awayî Dikarîtin du banker bastera helbigrîtin, ev e taqîkirinên berevaniya esmanî ya Amerîka ne ez wiha dibêjim, duyan helbigrîtin. Vî awayî dikarîtin ne bi tenê 60 metran erdê kûr biket, tişêtin 120 metran erdê kom biket. Dema ku 120 metr bikarîtin karînên wê hebin, wê demê dê ev kûratiya ku em behs dikin herî zêde ya Fordo 80 metre. An ku şiyanên evê balafirê hene ku evê evê navenda atomî eva ku Îsraîl dixwazîtin evê balafirê tê de bi kar bîn heta nûke Amerîka razî nebûye hindek serçawa dibêjin razî bûye lê maya Trump maya li hîviya hinek biryarên diyên destberdana temamiya Îranê ji çekê atomî lê eva ku dixwazît bikarînana a evê balafirê ye bi kar bînîtin ji ber ku Fordo bi tenê 80 metre bi 27 tonên bombeyan dikarîtin 120 metran biçîte nava Erdî de erdê çal biket, kom biket, kûr biketin, vî awayî dikarîtin. Ev ca ev e tenê yek balafir em behs dikin 27 tonên bombeyê her digirît yanî du bombeyan dikarît helbigirît. Bi vî awayî eger hat û her pazdeyan bi kar bînîtin dê wê navçeyê hemiyê ne bi tenê Fordo dê çawa hemiyê kete agir.